Niha berî her tiştî divê ku em baş vê yekê zanibin ku her mirovek ji alî wijdanî xwe ve, ji alî giyanî xwe ve, ji alî xwedî xwe ve tê hînkirin û û riya xwe dibîne. Lê nav re jî heye, hencara jî heye, pir mirov hene nikarin ji wijdanî xwe fehm bikin. Pir mirov hene nikarin ji xwedî xwe fehm bikin ku çi jê dixwaze. Ji ber vê yekê divê ku mamosteyên rast di nav civakê de pir bin û milet jî hîn bikin. Erê, ji ber vê yekê niha ez dibînim di nav civakê me Kurdan de mamoste kêm in. Yê ku mirovan hîn dikin, yê ku bi rastî mirovan hîn dikin û tiştên ku pîşê mirovan girtiye û nedîtine jê re ku vebike ê kêm in wê mamostana wê kesina. Erê ji ber vê yekê niha lê mamostê me hene, zaneyê me hene lê tenê li ma rûniştine. Û demê ku li vîdeoyê wî sêr dikin, î din sêr dikin û şaştiya jî dibînin, dibe heva şaşe heva hane ê temam rabe ya rast ya dirust ji wan re veke li wan mîne ku ji te hîn bibin. Lê eger tu ranebî ji wana re venekê tiştî li ser hatiyê girtin, tu ji wan re venekê û nebînin wê çawa têgihîşin? Erê cirhewa karî te ye. Tu zana ye, tu mamoste ye, tu hatiyê veqetandin ji alî ezmên ve. Îcar ji te tê xwestin tiştî ku pîşê wana hatiyê girtin û nedîtine ku tu li wan mînê ji bo hev seriya vê çava hişyar be bibînê û riya xwe sererast bike. Erê. Heva xwestek çi bî? Xwestek tenê min xwest ez mamosteyên me yên Kurd, zanebînên me yên Kurd di wan aşne bikim ku bi karî xwe rabin. Demê ku hûn dibînin şaştî di nav civakê de heye, wê şaştiyê ji civakê re, ji mirovên xwe yî kirmanc re sererast bikin. Erê xwestek tenê ji vî vîdeoyî ku ez wan oşna bikim ku bi hêz, bi hezkirin, bi dilxweşî, bi dilşahî miletî xwe, mirovî xwe pêş xînin.